Lihevhatineka weku ya hilbijartinan li wîlayeta Michigan Serokê Amerîka Donald Trump hêrişeka tund bi ser Demokratên rikeber kir. Dengdan bo Demokrata li meha 11 dengdane bo sinûrekê vekirî û tawanan bi kurtî her eve ye. Serok Trump hewl didit piştevanên xwe bo hilbijartinên kongresî yên meha 11 han bidet li dema Demokrat çaverêya destkeftiyên mezin dikin. Divê em derkevîn û şerê xwe bi tundî bikîn. Divê em serkeftinê li civata nûêneran û civata sînatoran dest bînîn. Ez bi bawerim em dê karekê mezin li civata sînatora û civata nûêneran bikîn ji ber ku aborî zor baş e. Demokrat bi alîkariya milyarder Tom Steers xwe rêk dixin. Steers bihîviye Demokrat bala dest bin li civata nûneran da Trumpî li sala bêt la biden. We now know that this partisan fight Em niha dizanîn şerê siyasî dibe şerekî qayim bo Amerîka û divê em di vê şerê de serkevîn. Şarezayê siyasî John Fortier dibêjitin rêja pesend nekirina giştî ya serokî dê komariyan li hilbijartinên Novemberê lawaz bike. Ew li asteka kêm de ye, ne ya herî kêm. Lê ew di rêja 41 û 42 sedê ye. Ew î hêşta piştgiriya bihêz ya komariyan heye. Lê wî demokrat dijî xwe handan û ev e me di hilbijartinên taybet dijî komariyan dît. Zêdebarî hindê hejmareka mezin ya endamên kongresiyên komarî xanenîşbûna xwe di vê salê de ragihandin. Ev e derfeteke bo serkeftinên dî bo demokratan. James Kessler ji komela hêla naverast ya demokrat dibêjitin ev e nîşaneka durist e bo reşbîniye. Heta serokê civata nûneran biryar da dubare xwe berbijar neket. Demokrat karekî baştir di hemû hilbijartinan dikin her ji demê hilbijartina Trumpî. Wa pê diçe Trump demeka zor bo kempêna hilbijartinan tirxan bikit ku baş dizanitin ji destdana çend kursiyên civata nûneran wa heye komarî piraniya kongresî ji dest biden.